Wekî ku xuya kir, niha li vê hêla li vir li vî aliyê rastê ev beşa banner di hundirê beşa jorîn de ye ew û pêşek lê wekî hûn dibînin li aliyê rastê valahî qet xuya nake yanî li tevî zemînek wiha spî me çêkiribû spîçolkî me çêkiribû ku ev beşa pêşek û beşa banner li ser wê bû li aliyê rastê li jêr bine we xuya dike. Li aliyê çepê jî binêrin hindikekî valahiyek spî xuya dike lê li vir ji ji çarçoveyê û pê ve rast valahî xuya nake. Çima? Ji ber ku dema me hesab kir û me fireya vana dayê, ez a wisa nîşanî we bidim, dema me ji me ji vir re got 950 fireyîn lê dema ku me fireya vana hesab kir me hesabê xwe baş nekiriye. Di rewşên wiha de mirov hinekî din nirxê wê dixîne, a vî rengî belkî zêde me nirx xist, du pîksel me valahî day, belkî me zêde çêkiribe, me rast e me zêde çêkir, gerek me du nirx tenê bixista, me ji şeşa daxist di 10. Vî rengî Niha hîn çêtir xuya dike. An jî hîn xerabtir. Yanî ev xweşiktir û nexweşik ne karê me ye niha. Em niha nîşan didin ku em dikarin çawa çi bikin. Belê niha ez ê bi lez û bez di vê beşa din HTML de me çi kiribû? Me beşa naverok çêkiribû, di beşa naverokê de jî me sê beş çêkirine ne wisa? Fermo em werin vir em beşa naverokê di stîlê de jî çêkin. Yanî di teşek di teşeyê de jî em çêkin. Em ê wisa werin jêr vir em ê yekê ji wana kopî bikin bînin jêr em wek berê Nakin. Bordira wê bila hebe. Em di hişê xwe de dihêlin. Firehiya wê 960 pîksel e ne wisa? Yek me jê xist ji aliyê çepê yek çû ji aliyê rastê jî yek çû ma 958 pîksel. 958 pîksel ma. Ê em pênc pîksela jî bidin aliyê rastê, pênc pîksela jî bidin aliyê çepê valayê di margînê de. Ew ê jî bibe 948. Fermo em vê dira jî pênca xwe binivîsînin. Ji her aliya de pênc pîkselan me got bidê. Fireya wê bila çi be? Fireya wê jî bila Sê pîkselî fireya bilindahiya wê hebe. Bilindahî. Fermo em lê binerin. Me naverok tiştekî wisa çêkir. Em me navê malpera xwe kirî malpersaz. Em lê binerin. Ji ber ku di kompîterê de giraniyek çêbû nîşan nade. Erê, niha beşa me ya naverokê bi wî rengî niha ev qasî xuya dike. Biçûk e, em hinekî dijî em bikin 350 pîksel bi vî rengî. Derdikeve yanî hîn jî dikare bê derxistin. Bes e niha. Ez dîsa dihêlim. Em ê carê vê beşa naverokê bikin sê beş. Beşa naverokê ku me niha çêkir em rengekî jî bidêne. Bila rengek ana bimîne. Em ê car bikin sê beş. Em ê ewsa bikin werin jê Yekê jî vala herin bine ev di hundirê naverokê de ye. Ji ber ku vê dira çi heye? Vê dira çep. Ji vir navîn me yekê jî dakevin bibêjin vir rast. Me çawa li HTMLê nav lê kiribe binêrin, divê ku em li vir jî navê wan wisa lê bikin. Temam. Îca em ê niha 948 xwe.